Belê bi rastî wek îro em bêjin sê tebaxê em bêjin îro bîranîna em bêjin roja reş a mixabin ku fermane hatî serê Şingalê em di vê rojê de bi rastî jî em hemû şehîda em bîr dînin hemû şehîdê berxwedanên bîr tînin bi taybet hemû şehîdê ku 74 fermanan bîr tînin em vê roja reş em şermezar dikin ku îro ev fermana hat serê miletê Şingalê ku ser miletê Êzîdî tevahî bi rastî jî ku miletekî îro aştîxwaz ser axa xwe, ser erda xwe, ser çanda xwe bi rastî ev roj bînin rojka reş ji hemû miletî re. Tiştê em bînin bi rastî ku ev heft salê vê fermanê heta niha ti kes li miletê Şingalê ew li miletê Êzîdî yanî xwedî derneketiye ev cihê wek bêjê pirsbûnê em bêjin çima heta nav çar sala ev heft salê wê ku kes li we xwedî nedikirin bînin destpêka fermanê bêhtirî 6400 milet hat kuştin û hat revandin ê ku koçber bû heta niha ê ku winda bû ê ku hat kuştin ê ku xwe zindane avêt ê ku heta niha winda bûyî mixabin em bînin taybet jin jî em bînin ku çiqa jinê me wek jinê Êzîdî ku sebî kirin û revandin û birin heta niha kes pê nehisaya kes li we xwedî derneketiye mixabin gerek di vê roja reş de yan jî ev heft sal em bêjin bes hêdî ev milet tehdê dibînê zulm û zorê dibînin em xwazin kes li we xwedî derkevin mafê wan bê parastin milet bê parastin ola ol bê parastin bi rastî jî em bêjin wek ola Êzîdî jî ku kes wek wê ser axa xwe asê nemaya çanda xwe neparistiye zimanê Kurdî parastiye em dixwazin jî rastî di vê rojê de bangewazî jî din çi mafê mirova çi dewletê navnetewî ku xwedî miletê Êzîdî derkeve yan em dibêjin ola Êzîdî bi rastî Êzîdî jî heta ser axa xwe nem nabe behwer nakin heta niha te'da ti kesî kiribin em gelkî jî bi rastî jî nav çi olî de bin nav çi pêkhatî de bin nav çi kesî de bin jî em çi carî te'dê nagihînin kesî.